Di wextekê de ku hikûmeta veguhêza Sûriyê xwe ji hevdîtinên Parîsê vekişand, serokê wê Ehmed El Şera îdia dike ku hevdîtinê wan li Bakur Rojhilatê Sûriyê dewam dikin û pêşbîniyê dikin ku dê bi ser bikevin. Ehmed El Şera dibêje ku gelek danûstandin di navbera wan û Qesedê de hene û ji dehan ve yekem car lihevkirinek an jî lihevhatinek çêbûye. Bi gotina El Şera, Şam, Qesedê, Amerîka û Tirkiyê li ser peymana dehê Adarê li hev dikin û eger ev her çar alî li ser mijarekî li hev dikin nexwe wê çi bibe. Ehmed El Şera got ku ew hêvî dikin vê dosyayê bi rengekî aştiyane çareser bikin û tu rageşî dernekeve. El Şera dibêje ku ew vê gavê mekanîzmeya pêkanîna peymanê nîqaş dikin û Qesedê bi reva ji pêkanînê tawanbar kir. Lê belê berî çend rojan hikûmeta veguhêz bi rengekî fermî xwe ji hevdîtinên Parîsê vekişand û beşdarî wan nebû.